Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan ragihand ku ji ber bilindbûna astê şer û tundûtûjiyê ji aliyê hêzên rejîma Esed û Rûsyê li ser gundewarê Idlib û Hemayê bi hezaran malbat derbeder bûn û hejmarek mezin ji zarokan ji ber wê pêla derbederiyê ji xwendina xwe bêpar man. Erê li gorî heman torê eşkere kiriye ku ji ber encamdana êrîşên esmanî li ser gundewarê Idlib û Hemayê ji aliyê rejîma Esed û balafirên Rûsî ve tenê di heyama 18 rojan de bêhtirî 28 dibistan li her du bajaran hatin armanckirin. Herwiha Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan da zanîn jî ku bi sedema berdewamiya êrîşên rejîma Esed ji aliyekî û Rûsiyê ji aliyekî din ve bi sedê hezaran sivîl dev ji mal û milkên xwe berdan û derbederî deverên din bûn ku hejmarek mezin ji wan derbederan û di rewşeke pir xirab de dijîn. Û serbar kir ku ji ber armanckirina dibistanan li her du bajarên Idlib û Hemayê û dirustbûna pêla derbederiyê ji aliyê xelkên wê deverê ve bêhtirî 42,000 zarok ji xwendina xwe dûr ket û jê bêpar mane. Dora navhatî bi belge diyar kir ku di dema dawiyê de bêhtiriya armancên rejîma Esed û Rûsyê li ser navendên xizmetguzarî û avahiyên tenduristî û nexweşxane û dibistan û mizgeftan bû ku armanckirina navendên xizmetguzarî û avahiyên tenduristî di pileya yekem de bû. Piştre armanckirina mizgeft û dibistanan tê. Li gorî belgekirina Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan ku di dema navbera 26 ê Nîsanê ta 7 Gulanê bi kêmanî 24 dibistan li her du bajarên Idlib û Hemayê hatin armanckirin û herifandin. Li gel rûxandina 12 avahiyên tenduristî ku piraniya wan ji kar hatin derketin. Serbar jî kir ku tanha rejîma Esed û balafirên şerker yên Rûsî di bombebarankirina dever û bajarokên li bakurê Sûriyê de berdewam in. Roj bi roj û êrîşên rejîma Esed û Rûsyê li ser gundewarê Idlib û Hemayê gurtir dibe û astê şer û pevçûnan li heman deverê zêdetir dibe ku di encama wan operasyonan de rojane qurbanî navbera kuştî û birîndaran de dikevin li gel gehiştina ziyanên madî mezin li ser mal û milkên welatiyên wê deverê.